Era radyoyu dengi gele. Jinavendan uçağına radyo denge gelden başkodarın heja iru hevdehi gulane 2024 İğneli Brüksel'e saat ne lamedede. Hemen uçağın serisi ve peşkeş bikin demdama azadiye reber apoye. Doza Kobane'de bigişti bir sedan sal cezayen girtigi hele siyaset medaran hatebirin danışına dozeyle ayvana kampüse girtika sincane hatepekanin u şandeha dadgehe duh biryara xoş gerekir. Biryarın şandeha dadgehe de Ahmet Türk bi 10 salan Ali Ürküt bi 13 sal u 4 mahan u biryara domandına girtini. Alp Altınörs bi 18 sal u 6 mahan Altan Tan u Ayhan Bilgen hatın berat kirin. Aylakat ata bi 9 mahan bi 9 salan hate cezakirin ji sedema razana digirtigi hede zedeye hate berdan. Aynur Ayşan bi 9 salan hate cezakirin ve girti bimine. Aysel Tuluk hate berat kirin. Ayşe Yağcı bi 9 salan hate cezakirin u jiber zede girti maya hate berat kirin. Bülent Parmaksız bi 10 sal u 6 mahan. Dilek Yağlı bi 4 sal u 6 mahan hate cezakirin bir yara girtina digirtigi hede hate dayin. Emine Ayna bi 10 salan. Beyza Üstün bi merci kontrole adli hate rakirin. Figen Yüksekdağ bi 29 sal u nehman hate cezakirin. Gülfer Akkaya bi merci kontrole adli hate berdan. Gülten Kışanak bi 12 salan hate cezakirin jiber zede digirtigi hede maya hate berat kirin. Günay Kubilay bi 4 sal u 6 mahan. İsmail Şengül bi 16 sal hate cezakirin bir yara devam kirina girtinavi hate dayin. İbrahim Binici hate berat kirin. Mesut Bağcık bi 9 salan hate cezakirin mercen kontrolü adli hate berdan. Nazmi Gür bi 4 sal u 6 mahan. Pervin Oduncu bi 18 salan hate cezakirin u bir yara domandına girtine hate dayin. Sabahat Tüncel bi 12 salan hate cezakirin cisedema zede girti maya hate berat kirin. Selahattin Demirtaş bi gişti çilu 3 sal hate cezakirin. Sırrı Süreyya Önder berat kir. Zeki Çelik bi 4 sal u 6 mahan hate cezakirin. Zeynep Karaman bi 4 sal u 6 mahan hate cezakirin. Şandiya dadgeha doza kumpase Yakobane derbare su 6 kesandeji bir yara berat eda. KCK dadgeha ku cezeye girtike heli siyaset medaran biriye dadgehe ke qirkirineye hefserukatiya konsere ve bera KCK pişti rünüştüne bir yare ya doza kumpase ya kobane dahuyanek da cezeyen hatine birin şer mezarkir u gut bir yar rastiya AKP nişandı de. Bu doza kumpase ya kobane re giringya tekoşine carek edin eşkere buye. Mezinkirna tekoşine bir piştevani u yekiti bu hezen demokrasi u siyasete demokratik peyüsteke ku nebe nabeye. KCK Doza kumpasya kobane parçayıkçı politiken kırkırna kurdane u be armanca tasfiye kerna siyasete demokratik hatbu vekirin bidahan revebir endam u siyasetmedarın HDP bicezeyin giran hatine cezakirin. Deslata faşist AKP MHP muhrafa skandale kenuda ev doza ku diyardeya heri zelal a zihniyeta dici kurde tu alakaya ve hukuk nine ev kumpas jari deslatarya faşist AKP MHP ve hatiye peşkıstin u dozeke siyasi ya kırkırıneye. Dadgehi dadgeha kırkırıneye. Tüm meşruiyeta biryare nine u dozeke kuhatiye mahkum kirine. KCK Diyarkir ku deslatarya faşist AKP MHP bu siyasete demokratik peyden ku tasfiye bike çareseriya pırskireka kurt astenk bike evdoz vekiriye. Evdoz duvarı eşkerekirna tekiliya kurt yadına bera nezikatiya gele kurtu pırskireka kurt u nezikatiya demokrasiyete pır giringe. Deslatarya AKP MHP kudu kırkırna kurdan da ısrar dike Türkiye gihandiya asteke kuliserna ve hukuk adalet u hakkaniyet dış tekneştiye devlet bi tamamı jali çete mafya u metingeran ve hatiye kasbkirin civak jidina ve khizani u fakiriyek mezinde hiştiye jiber veke encama heri bingen ya ku jiver revşe te der kısın eveku herkesi aligire demokrasi azadi u pergala demokratike dive de çarçı ve demokratik
demokratik buna Türkiye û çareseriya demokratîka pirsgirêka Kurd de hêzên xwe bigihînin hev. KCK got bi doza kumpazaya Kobanerê ginîngiya têkoşînê carekê din eşkere bûye. Mezînkirina têkoşînê bi piştevanî û yekîtiyê ji bo hêzên demokrasî û siyaseta demokratîk pêwîstiyeke ku nebe nabeye. Bingeha demokratîk bi îmha û derbasgirina faşîzmê pêkan dibe. Ev yek bi têkoşîna yekbûya hêzên demokratîk ên şoreşker pêkane. Divê pêvajoyê de encama bingehîn a ku divê em jê derxînin ev e. Desthilatdariya faşîst AKP MHP bi gelê Kurd gelên Tirkiye paşerojên civakê demokrasî azadî û hukukê re di nava şer de ye. Gotine nerbûnê xapandinek mezin e. Biryarên di doza kumpasya Kobanê de hatine girtin rastiya AKP derxistiye holê. Di heman demê de nêzîkatiya li hemberî Kurdan û siyaseta demokratîk a Tirkiye û demokrasiyê jî divê herkes bi vê zanînê tev bigere, têkoşînê esas bigire û berfirehtir û mezintir bike. Gülten Kışanak hewcedariya me ne bi tahliyeye bi azadî û aştiyê heye. Hevşerdarê Beriya Amedê Gülten Kışanak li ser biryara dadgeha doza Kobanê ku ew berat kir ji dadgeha Kocaelî ji girtîgeha Kocaelî tîpa fe hejmariyek hate berdan. Kışanak jalê gelek kesan ve li ber girtîgehê bi duruşmeyên jin jiyan azadî hate pêşwazî kirin. Kışanek li ber girtîgeha Axiviyê got mixabin ji doza Kobanê ya kumpazê biryareke ku kumpasê di domîne derket. Hevalên me negihîştin azadiya xwe. Ji ber vê jî em hemû dilşikestîne. Silavên fîgen ji were tevare heye. Em ê têkoşînê bi hev re bimeşînin û bi ser bixin. Mijar ne tahliye bûne, mijar afirandina hawîreke ku pirsgirêkên welayet bên çareserkirine. Em dixwazin li welateke ku jin gel bawerî nasname û ziman lê azadin bijîn. Ez ji bo gelan hemû jin û zarûkan paşerojeke azad dixwazim. Keneke û cîk darizandin û cezakirina siyasetmedarên Kurd biryareke siyasiya konserê ve beriya Kongreya Netewîya Kurdistanê Keneke derbarê biryara ji doza Kobanê derketiye daxuyaniyek da û got piştî têkçûna Daişê desthilatdariya Erdogan xwest ku tolê ji Kurdan hilîne. Kumpaza Kobanê jî encama vê tolhildanê ye. Lewma piştî 5 salan dadgehê ku di rengê dadgehên îstîklalê û dadgehên derbeyên leşkerî de hatin havakirin biryareke siyasî da. Biryar jî li koşka Erdogan hatiye dayîn. Piştî damizrandina Komara Tirkiye hezaran dosyayên bi vî rengî li dijî serkirde û siyasetmedarên Kurd hatire vekirin. Dosya doza Kobanê jî yek ji wan e. 7 salın rêber û serkirdeyên Kurdan di dadgehên Tirkiyeyê têne dadgehkirin û cezakirin. Heta niha tû biryareke bêtewan ji wan dadgehan derneketiye û di encama wan biryaran de jî beşek ji siyasetmedarên Kurd hatire zindan kirin. Pêwîst e hemû Kurd vê rastiyê bibînin û li gorî vê rastiyê jî tev bigerin. Civaka İslamiya Kurdistanê cîk jî bertek nîşanî cezayên giran yên di doza kumpazaya Kobanê de da ku danê siyasetmedarên Kurd şermezar kir û got dewleta Tirk bi van cezayan hewdî de tola Daişê ku yek jî nûnertiya herî tariya dîrokê ye hilîne. Gotina dawî ew e ku divê Kurd bi têkoşîna xwe ya mafdar, rewa û însanî hin xurtir bimeşînin. Em ê bi destûra xweda vê têkoşîna siyasî, çandî, zanîstî û leşkeriya gelê Kurd bi ser bixînin. Tevgera jinên azad tê jayê têkildarî biryara doza kumpazê Kobanê daxuyaniyek da darazatir tişta ku jê dihat hêvî kirin pêk anî. Emirbeya desthilata faşîst AKP MHP kir ku bi sedan salan ceza li siyasetmedanan were birîn. Tevgera jinên azad di peyama xwe ya li ser hesabê xwe ya medya dijîtal ragihand biryareke siyasî û dijminatiyê ye. Jin vê biryarê nas nakin ji bo jinan biryareke pûç û vala ye. Em bi biryara daraza serdest a zilaman a derbarê hevriyên xwe de qebûl nakin. Heta ku doza kumpazaya Kobanê bê hilweşandin wê têkoşîna me ya azadiyê jî bitome.
لآمد و ادن بریارا دوزا کوبانه هات پروتستو کرن لآمد ناوچین باجارا نو و رزام به پیشنگتیا دم پارتی و تبلیبونا گلک کسان بریارا دوزا کوبانه درکت هات پروتستو کرن گرسه کل ناوچه رزان کوام بو به duruşmaya hatta kolana hat boyu meşya u miting kirin. Hevserukeden partiye amede Abbas Şahin Axavi u god doza kumpasek bu biryaj siyasi bu. Dve gel xwedile vina xwe derbikeve. Li bajara nuya Amedê jî rêveberên Partiyê dayikên AŞT'ye têja rêveberên DPP li taxa ofîsê kombûn û biryara duruşmayan bi kolana huner meşyan. Hevserukeden Partiya bajara nû Pınar Sekik Tekin Axivî got ve xwenda çalakiya îro ya li ber Ceylan AVM'ye. Li denece endamên Meclisa Ciwaran a Dem Partî meşeke biryara doza Kobanê protesto kirin. Ciwanên ku li navçeya Sêhan ya Edenê kom bûn di nava taxan de meşyan û bi duruşmeyan biryara datiya doza Kobanê şermezar kirin. Ciwanan banga deng derxistinê li her kesî kirin. Li İstanbulê jî biryara doza Kobanê hata protesto kirin navçeya İstanbul Bahçeli Evler li avaya Dem Partî da xuyaniyê hatdayîn. Destpêkê de hevserokê Dem Partiya Bahçeli Evler Eşref Demir Axivî got doza Kobanê kumpasek siyasî bû şandeya dadgehê jî biryarek siyasî da. Em ve doza kumpasê red dikin. Bişre hevseroka Dem Partiya Bahçeli Evler Filiz Paştek Axivî got ev dozek hukukî nîne û siyasî ye. Derfede demokrasiya ji bo Tirkiye şanseke mezin bû lê ji aliyê desthilatdariyê ve hatiye tune kirin. Emrî dij vê biryarê banga piştevaniyê li gelên xwe dikin. Li navçeya İstanbul Kadıköy jî li avaya Dem Partî da xuyaniyek hatdayîn. Parlamentera Dem Partî Kezban konukçu hevserokên Dem Partiyê navçe û Partiya Tevgera Bindestan EHP, Partiya Karkeran a Tirkiye tip nûnerên Partiya KD ya Sosyalist û gelek kez tevlî bûn. Li navçeya İstanbul Esenyurtê jî bi pêşengeya Dem Partî bi daxuyanekê biryara doza Kobanê hate şermezar kirin. Biryarên doza Kobanê nîşan didin ku kumpaza siyasî ve devam bike parlamentera dîlokê ya MHP Sevda Karaca tekildarî doza kumpasê Kobanê ji anefere Axivî got ev dozeke kumpasê ya siyasî bû. Carekê din nîşandan ku rejima qesrê peyama ez ê we weke şûlê Demokles li serserê we bim û da aştî xwazan. Êdî hîn bêhtir pêwîstî bi têkoşîna yekbûyî heye. Sevda Kara dest şankir ku kumpaza siyasî ve devam bike. Arman Cavan ya çareseriya pirsgirêka Kurd nîne. Ne mafê ketkaran ne ji mafên demokratîkên gelê Kurd ne xemawane. Senteza Türk İslam ya Tirkî Turan dişerde di tunekirina gelê Kurdê ısrar dike. Divê demede ji bu destkeftiyên mafên gelên bindest ketkar û karkeran divê em piştevan û rêxistiniyê Kurd bikin. Koma Çepya Parlamena Avrupa'ya bi daxuyaneke nerazibûn nîşanê biryara doza kumpasê Kobanê da. Li dijî biryara darazê Tirk a faşîst nerazibûn her diçe zêde dibe. Koma Çepya Parlamena Avrupa li ser heseba xwe ya X'ê daxuyanek da. Koma Çep cezayên li siyasetvana hatî birîn şermezar kir û got vê dozê carekê di nîşanê da ku li Tirkiye dijberiya Daişê wek suç tê dîtin. Her wa Koma Çep got Kobanê rûmeta me ye. Sırrı Süreyya Önder ku de heman demede Serok Vekili Meclisa Türkiye yalı meclise nerazi bu nişani bir yareda. Serok Vekili Meclisi Sırrı Süreyya Önderli meclise derhaqi bir yareda got cezeyen ku jaliye mahkemeye ve lehevalin min hatiye birin hemu nehaqiye. Ev iri şekeri dişi heviya ji bu çareseriye ev encame veya yekeye. Encama veya duyemin jî ev peş îdaname mahkeme kirina AKP'ye ve siberoja AKP teqas vere mahkeme kirin. Çima ji ber ku bi vê doza kumpazê hemû karên di dema prosesa çareseriyê de hatine kirin weke suç hatine dîtin. Pişta axaftina Önder AKP yan gengeşî derxistin li ser vê Sırrı Süreyya Önder navber da xebatên civata giştiya meclisê. Hukuknasan jî biryar şermezar kirin û doza Kobanê ne hukukiya siyasî ye.
Dadgeha Mafya Muruvanya Avrupa dememe Rıza Türkmen gud cezayen hatine daim bigişti siyasine. Dadgeha Mafya Muruvanya Avrupa doza kobane veke doza ke siyasi binafkiri bu. Riberku sucdariyen de dosyaya de u sucdariyen kulu dadgehe tenekerin jihev cudan nine. Biryara doza kobane u cezakera siyasetmedarın kur skandaleke siyasi u hukukiye. Carekedin hat koyakerin ku girtigehini Türkiye biryaren siyasi hatine tecikirin. Biryara doza kobane lidici çareseriya pırskireka kurt darbeyeke. Seruke Baruya Ahmet'e Parezer Nahit Erenji gud biryaren doza kobane netereli ser kurdan liser muhalefet eji şule demokrase. Parezer figen çalık kuşuji gutinen Seru Komar Erdoğan kugut em pevajua nenkirna siyasete bidin destpekirimi bir hıstu gud ev gutin destpeka listikek nuye. Dadgeriya Türkiye u desilatariye Türkiye biryara dadgeha Mafya Muruvanya Avrupa liber çavan ne girtin. Veke sembol çen berat hatındayın le dijimlatiye de renge tolhudan alı diji siyasetmedaran kurte derkete peş hate huyakirin ku Türkiye demokratik bu ne gelek gidure. Pariser Ergin Çimenji Gut biryara doza kobane veli Türkiye tebliğ veke mezin derxine hole. Ahmet Türk veke vicdanı Türkiye tezanin lebi 10 salan hate cezakirin. Jibu veji Türkiye berbi serdemek talip edebirin. Seruke politikaya adalete ya Deva Parti Mustafa Yeneroğlu Jugut deslatarek despot heye u biryara doza kobaneşi encama ve despotiyeye. Erdoğan u Devlet Bahçeli rejimek despot avakirine. Parizer Kemal Aytaji Gurt cezeyin hatine dayin de çarçıve hukukte nayen nırkandın siyasine. Bi teybeti Selahattin Demirtaş girine armanç. Evjidi de huyakirin ku tolhuldana kine heye. Parizer Ahmet Yeneroğlu Jubalkşan ser bu yerin daviyenle Ankara'ya gut Türkiye ber ve konağı le diyar vediçe. Ahaftirin Devlet Bahçeli rejimen heri otoriter veke apo art heyt hışktirin dive em kuştina Sinan Ateş binin bir akve. Evteva behevdu ve giridayine. Türkiye ber ve konağı naye zanin ve tebirin. Muçemeye daviyeli barege arteş atırk alı duho ke takinek mezin çebu legure agayen ajansa roj nivseli barege arteş atırk adagirkar alı çaye gunde si kere ya parezgeha duho ke ya başure Kurdistan'e takinek mezin çebu derbare sedama takine uzrarande tu agahiyen berfrettir nahadım.